Xwendekarên ku ev heyama çend rojan e di bajarê Herebê de ji aliyê çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve hatibûn dorpêçkirin, îro bi sponserî û bi alîkariya Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji herêma dorpêçkirî derketin û careke din li vê derê li bajarê Qamişlo bi tilîlî ji aliyê malbet, kes û kar û xizmên xwe ve têne pêşwazîkirin bê guman li vê derê. Zêdetirî 200 xwendekarên Qamişlo û malbatên wan yên ku li Helebê asê mabûn bi alîkariya Rêveberiya Xweser bi awayekî ewle gihiştin bajarê Qamişlo. Malbatên xwendekaran bi saetan li benda zarokên xwe man û di dema pêşwazîkirinê de kêliyên xemgînî û kêfxweşiyê tevlî hev bûn. Ez li benda zarokê xwe me. Sê zarokê min asê mabûn. Ez nikarim zêde biaxivim. Spas ji Yezdanê dilovan re ku bi xêr gihane min. Hestekî pir zehmet e, ez ê niha wan hembêz bikim. Li Helebê kurê min di bin agir de bû. Rêveberiya Xweser gelekî alîkariya me kir. Em pir spasiya Rêveberiya Xweser dikin. Malbatên ku vegeriyane diyar dikin ku herêma Rêveberiya Xweser herêma herî bi ewle ye. Wed'ê min ne pir baş bû. Em li Şêx Meqsûd bûn. Em reviyan vir. Li vir wed'e baş qey yanî çêtir ji Helebê. Ez xwendevan im. Ez talibê bekalorya me. Em ê yanî misteqbela me çû yanî. Ez tenê ha bi halê xwe ez û zarokê xwe em ketin sîtar hene ser sîtarê em çatin me taksî girt em hatin geracê me dî 50 otobos 50 bas em ketin baskê em hatin. Rê çawa bû? Rê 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 min e heval gelek xweş kirin rêya wexta em gihan Cevala. Taban rejîm nema. Kêfxweş in, em dixwazin serkeftin ji wir re. Em dixwazin tim û tim hevalê me, miletê me pêş keve. Em dibîsin, em dibîsin nîzama we nîzama we temam, sîstema we temam e û saeta we xweş. Me anî ez hatim ba lawê xwe. Lawê min li virê û bû ev bûka min ye, ev lawê lawê min e. Zarokên hemdullah wisa me li vir bas e.